Şehîdan ser mezarê Helîqeya Şehîd Hemîd jî li wê derê ye. Îro gel malbata wî re em hatîne em hemû hevalê wî nas û dostê wî kes û xwedî em hatîne îro ser tirba wî. Niha ev hevalê hevalê Hemîd Şehîd Hemîd û gel hevalê êd wî em hevalê Zerdeşt hevalê Cîlo hevalê Êzdîn şexsê van hevala de em hemû şehîdê Êzîdxanê şehîdên 74 fermana şehîdê azadiyê bi bîr tînin. Rastî jî niha ev hevalên me wisa pir hêja pir qedirgiran yanî têne hedefgirtin ew jî ne meselekî î metelen çima yanî em metelen em ne şerê însanekî î metelen ew dikin em jî çi re ber xwe sekin ber vê axê sekinin. Û hê wekî hevalên Zerdeşt de û hê wekî Şehîd Hemîd de û hê wekî Şehîd Êzdîn wekî Şehîd Cîlo hemî şehîda jî û tevayî hevalên wan î tekoşînê jî dikin. Û divê her însanekî Êzidî vê ji xwe re bibîne. Yanî navê teslîm nîne. Gotinê hevalê Zerdeşt bila bîne bîra xwe Êzidî lazim e netirsin. Îro îro paş netirsin. Hevalê Zerdeşt dibîje Êzidî natirsin. Rast Êzidî natirsin. Bes ew ê ku bitirsê xwe ne girêdayî Êzidadiyê dibîne. Em karin nigê ser de Velhemîd re bipeyivin. Yanî Velhemîd hedefê wî çi bû, hedef û armancê wî çi bû, dixwest çi bike civaka Êzidî re. Dixwest meselen yanî tiştê ku Velhemîd dixwest dixwest yanî her tim civaka Êzidî mesel yekbûn bê, mesel yekbûnê nêv xwe de ava bike. Yanî her dem însan jî şewq dimanî. Tiştê ku dikir însan jî şewq diman. Şev û roj yanî şev û roj kar dikir. Deqekê dingê xwe li ber xwe ve nedikir yanî. Şev û roj tu bî ew carekê bisekinê nebû yanî. Tu bî carekê bijî ez westiyayî me ez hew karim nebû yanî. Her dem karê xwe dî berdewam bû yanî. Yanî heval Hemîd rastî jî hevalekî Wisa bû yanî însan dora xwe kom dikir yanî. Însan jî ew dima jî mesel peyvê got got mes peyvê heke digotin peyvê heke ew dikirin însan mînak digirt. Yanî mesel heval heval hemû ji xwe re kiribûn yanî heval wisa derdora xwe kom kiribûn yanî her tiştê her tiştê xwe kenê xwe Bi peyvê xwe xweş bi yenî her tiştê xwe.